Da destpêk. Ev demê hew baş gelî bînerê têja û xoştivî bînerê di YouTubeê min û Instagrama min û Snapchata min û sosyal medyayê hemî hewadarê min ê ezîz me ji van bû ku em vîdeoyekî dirust keyn û cewaba çend pisyarê di hev bideyn. Ez hêvî dikem em bişên wextekî xweş pêk ve borînîn. Kerem kin. Xwedê bira me pisyara me ev e maşallah dengê te gele xweş e zelal e dengê te her hebit em gele hez te û dengê te dikin rêz û silav bo te û çavê te maçî dikin kak Elind. Zelal e, xweş e. Ev e ji Zaxo bû ez bêjim. Silav û rêz bo bajarê me, bajarê ezîz, Zaxoka delal. Dengê hewe Zaxo ya hemiya xweş e û hîn hemî deng zelal in. Gelek gelek spas bo hewe hemiya. Çavê hewe hemiya maçî dikem. Ez jî heş hewe hemiya dikem. Gelek spas. Ez gelek hez dikim çavpêkeftinek li gel te bikim, ji nêzîk ve te bibînim, hinek sehbeta bikin, ji te nêzîk binyasim. Çi bikeyn? Ka dubare ke. Ez gelek hez dikim çavpêkeftinek li gel te bikim, ji nêzîk ve te bibînim, hinek sehbeta bikin, ji te nêzîk binyasim. Wala bila. Ez memnûn im. Spas bi te. Pisyarek in? Ne vez got min vê sehbeta digel te bikim. Bila carekê dê sehbeta te. Boçî kiçik di klîpê te Elintxwazimî de nîne. Gelek spas bo te. Xwedê ez bêm pêwîst naken. Heke pêwîst ba belkî sînaryoyek ba belkî klîpeka wisa ba. Bes barabtir ew stranê ez dibêjim Bi şêweyekê kurdî ne, it soft e. Tu hez key tê de bin? Yanî tê de çi bike? Îşallah heke di plan de bît belkî hindek ca tê de bin. Niza ez baş tê nagehem boçî tê de nîne. Elin boçî te dû di Omiyolaşa Omiyo cana. Çi? Elin boçî te dû di Omiyolaşa Omiyo cana. Romî. Romiya reş e, te wî gotiye reş e. Ê Romiyê reş e mamo Romî. Romiyê reş e mamo kî re Romiya spî ye? Yala me çi Romî can e? Ne Romî can e mamo bes kirê tê were. O ya aciz bû. Ha ê ma dê em neşên Romî sîs keyn. Romî were alem dê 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 xol mede sera te. Bila mamo bibûre Romî can e can e Romî me yê reş e Romî yê spî ye. Silav Elin çawanî? Êgem tişt ez gele gele heşte û karê te bi giştî dikem. Ew muzîka tu çêdikeyî çendo kurdî ye çendo can e. Pisyara min ew e gelek kesê neyê muzîkê gelek gelek xelet bi kar tînin û çi jê nizanin û xwe danin stranbêj û xwe danin azif û heta dimayekê. Ez xwe yek ji kesan ez gelek saca xwe jê dibînim. Reya te çi ye ser wana? Tê saca xwe jê dibînî yan taxinek bi we heye? Dest xweş pisyareka can bû. Reya min muzîk û strangotin tiştekî gelekî xweş e. Her kesekî hez jê bike şêt strana bêjî bi xweşî. Wekû werziş meselen zewqeka dî dete mirovî û keyfekê bo mirovî çêdiket. Heke mirov bo mala xwe bêjît, bo hevalê xwe bêjît, stran gotin tiştekî xweş e. Û bi nisbet pisyara te hemî dizanin meselen ka dengê kê xweş e, dengê kê nexweş e. Hindek ca hindek dibêjin lazim e em harîkariya wa bikeyn ew kesê meselen baş bibine perfect meselen. Hindek jî tên ku meselen dibêjin belkî nûke de xelk wekî tirane ew pê biket ez gel hindê nînim. Lazim e rêzê li wa kesa bigirînî ku heş mozîkê dikin. Em hemî rêzê lê ku do bigirîn, bila em hemî heşê ku do bikeyn. Çi tiştê hin guneheka mezin nîne heke êk stranan bijît. Bila hemî bêjin. Ez xwe digel hindê me hemî heçê heş strana biket, bila strana bêjît ma çi ye? Stran gotin tiştekî xweş e, dinya jî çi nîne ber çi nakevît. Hin bikeyne dilê xwe, xwe ji vê aciz keyn, wê dî aciz keyn. Ez dibêjim bila em harî ku tu bikeyn. Bes ew hindekê tey nevêt xelet tê digihe nevêt feqîra çekê bêjin yanî ew dîf pisyara te kirî ku bêjin hema ez im û kesê dî ne ew bişekî a xelet e. Çimkî em hemî wekî yekîn ferqa me hemiya nîne. Zor spas bo te û pisyara te. Da biçine ya dî. Kak Elen dixwazim min got ege tu şiya bay te reklamek bo min kiriba de spasdar bim. Çi? Ya çi? Ha? Kak Elen dixwazim min got ege tu şiya bay te reklamek bo min kiriba de spasdar bim. Dika bila bo biken, ka navî çi ye bo biken? Çi nav nîne? Ça ka bîn nîşan bide dika careka dî bû yala rîklame bû birayê ezîz rîklamekê bû bikin. Kak Elen dixwazim min got ege tu şiya bay te rîklamek bo min kiriba de spasdar bim. Aha me bo te rîklamek. Gelek spas bo te. Silav û rêz bo te Elindê delal herî serkeftî bê. Min pirsyar kir ji wê gavê jî di storî de min got te boçî carekê hîn nayên nav berwariya berwarî bala carekê hîn çin hemî erda hîn nayên wêrê. Ok gelek spas gelek gelek spas bo te înşallah erê devera ewe devereka geleka xoş e êkeş deverên xoş ên Kurdistanê înşallah biharê Heke Xwedê kire qismet û nesîb di carekê hîne defe. Gelek spas bo te û rêz û îhtîram bo hemî gundiya û bo hemî cemaetê û pêş min ve silava li hemîya bike. Rêz û silav bo te kek Elen. Destxweşiyê bi te karê te dikim rastî karekê cana tu dikey. Pisyara min bo te ew e boçî te diya hunerê ne evê kevin nîke ev e. Egerê vê çendê çi bû û dubare destxweşiyê bi te karê te dikim. Ji te re serkeftî bî û xizmeteke cantir û cêwaztir bi xelkê xwe bikî. Gelek spas bo te gencê delal. Ez bi xwe gelek heş muzîka kurdî dikem û zewqê min ew in ez hez kem zewqê hewe jî ew bî çinkî eve ya me ye. Ev muzîkeya me ye nasnama me eve ye. Weko ya diyar ku bara pitir belkî Ne bes hîn cihêl dey babet hewe jî belkî heş wê biken. Ez hez kem xizmeta hemî tex û çînê civakî bikem. Ne ku bes meselen bo genca bi tinê yan bo zaroka bi tinê bes ez dibînim ku ya pêwîst bû ya fer bû êk va strana bêjît lawa min gotin. Ez hêvî dikem dilê hewe be. Silav li te bê te mamosta Erlind. Mamosta bi Xwedê ya min Pisyareke wan hebû li te bikem. Bes min ji Xwedê ji dil kef te tê tin ez hez kem ke te wekî birayek lê bêm. Bira birader ne wekî birayek çimku min bira niye. Yanî heşm bi he hendî te em de kef pê tin dest xweş bê qurban bibim. Tu birayê min î. Hîn hemî birayêt min in. Ez memnûnê hewe me. Te keyfa min gelekî na gelek spas bo te. Tu jî birayê min î, hûn hemî birayêt min in, hûn hemî xişk û birayêt min in. Spas bo hewe, spas bo Xwedê ku hosa em şirîn kirîn dev hewe. Eve jî ni'meteke ji dev Rebbil Alemînî. Çavê hewe maçî dikem, ez memnûnê hewe me. Gelek gelek spas. Tu birayê min î şevroyê de. Rêz û silav kaka Lend ev demê de baş. Gelek cara me yê gulê bû dibêjin ji ber ku hebûna serwet û samanekê zor Elend şiya pêş bikevêt ne ji ber hunerê xwe. Min viya bizanîn ka ronkirneke li ser vê yekê daba ka aya pare şert e ji bo hindê de ku hunermend berev pêş biçit ya xwe ne. Wulahî serwet û samanekê zor min gulê nebû ev sehbete û serwet û samanê min ê zor hîn in, hîn xelk bi xwe ne ku hîn gelek heşme dikin û hîn wisa rojane temaşeyî me dikin û postêt me like dikin û comment dikin û di rojekê de du roja de belkî heta milyon Vîrusa temaşeyê me dikin ev e serwet û samanekê zor e. Wekî dî jî hunermend eger behre hebît, behremend bît, mewhîbe hebît, dengê wî yê xweş bît û muzîkê xweş çêket nexêr pêwîstî bi ew serwet û samanê cenabê te jê dibêjît nîne. Bes lê her dêgehê hindek merhela ku serwet û samanekê gelekê zor pê nevê nexêr tu şêk mobayîla xwe nûke dinya pêş ketî bi vê mobayîla xwe tu şê gelek tişta bikey. Û strana bêjî û meşhûr bî. Û spas bo xelkî ku serwet û samanê min ew in. Nexêr ez red dikem min çi serwet û saman nînin. Tinê min viyana xelkî ya hey. Gelek gelek spas bo te. Rêz û silav bi te Elindê delal, tu her sax bî îşallah û dengê te her hebît. Pisyara min ew e erê tu yê amadeyî harîkariya genco bikey ku bibine stêr û hunermend û bi nav û deng kevin? Her bijît helbet ez ya amade me û ez hez dikem înşallah ev wez'e çê bît û xweş bît me projêt baş li ber in ne bes bo genca belkî bo zaroka ez hez dikem xizmeta bajêrê xwe welatê xwe bikem li dîv pê çêbûna xwe înşallah eke xwedê dergehêt baş vekirin bo çîne ez ê di xizmet de û Dê harî ew hemî ake. Bes meseleka kurdîya hey dibêjin reşo bi destê xwe heke dê av te vet. Ew gelek îmana pê axivîn. Ji Sihêla silav û te Elend. Pisyara me ew e tu PUBG dikî yan na? PUBG? Xwedê PUBG ewilî ka mîna xwar. Min kir bes ez gelekê zîrek nebûm cim hevalêt min laibêt zîrek in. Piştî hingî ya niza update ê tuyêt ew bûy min update nekiriye. Ez dizanim bes ez nakim. Erê tanoke astengek bo Elendî çêbiye ku hintiya dijwar bît hizir di hêlana hunerî de kirbît? Astengek bo min çênebûye ku ez hizir di hêlana hunerî de bikim. Çunkî huner rihek e, huner Hevalek e yê bo heta hetayê digel min. Ne ku min mûsîqeya xwendî û ez ê di nav hunerî de mezin bûyim. Gelek tişt çêdibin, gelek tişta em dibînîn bes nagehîte wî radeyê ku ez hunerî pêlim. Belkî ez dê şêm hemî tişta hêlim bes ez hunerî nahêlim. Heke min huner çawa bêjime te yanî huner ne ez bo hunerî dikem ez xêrekê li hunerî dikem ne xêr ez hecê dikem û digel min dijît û digel hewe hemiya dijît bes çunkî min cara dibêjin ez min ê xwe danay ku ez xizmeta hewe bikem bi rêka hunerî ber hindê ya bo şolê min û pîşeya min û nexêr ez çi ca nahêlim û xwe çi çê bî jî ez heke min Gel ûdê û gel piyanoa xwe bi xwe li Facebooka xwe an ku li Instagrama xwe li YouTubea xwe stran gotîne ez dê her mihalê kem û îşallah Xwedê welê neket negehîn te wî hedî em rojekê ji hewe dîr bin. Silav û rêz kak Eren. Pisyara min ew e, te stran gotin hilbijart, te diviyê bi meşhûr bî yan jî ber dengê te yê xweş ew xelkê heş te biket. Rêz û silav. Okey. Heko min stran gotîn ez temenekê biçîk dabûm. Min hingî nedizanî şohret çi ye. Elhamdulillah ez hingî meşhûr bûm. Piştî hingî ez çûme qutabxanê û peymangehê min xwendina xwe xilas kir. Piştî hingî wek rihek bû ji ber hindî min hecê dikir. Min dest pê kir û elhamdulillah xelkî jî pêşwaziyeka gelek gelek ya mezin li min û hunerê min kir. Ez bim ya diyar e cewaba te. Min çinkî hecê dikir eger min haş ew ê sehbeta dî neba. Bes her elhamdulillah ez hecê dikim. Silav Elind ez Ebdullah pisyara min jî ew e erê bo çî di pitiriya derketinê di xwe de tu cilkê tireş dike ber xwe. Navî çi ye? Ebdullah. Ebdullah ma te ew te hosta dîqet kirî mala te. Bes ew e sualayî. Her bijî gelek spas bo te Ebdullah deskê gula. Ez hez jî dikem û Hema serêk tên û hema ez hecê dikem. Heke di kirêt bin de bedil kem. Silav li kake Elendî xoşewîst, پرسیارەکەم ئەوەیە ئەگەر هونەرمەند نەبا کام لەم دووانەی هەڵئەبژارد؟ سیاسەتمەداری و حزبایەتی یاخود بازرگانێتی؟ سڵاو لە تۆش کاکە گیان وەڵاهی ئەگەر هونەرمەند نەبا بەخۆم پێشی ئیشی هونەری بکەم ئەمن ئیشی بازرگانی لە مێژەوە دەکەم ئەمن بەخۆم ئیش دەکەم گۆرانی گۆتن و موزیک و هونەریش حەزم لێیە یانی هیوایەتمە تەئکید ئەو هەردوو ئیشەم ئەختیار کردیە و بە تەمای ئێستا و ئیشانە. Rêz û silav bo birayê min ê ezîz Elendê Delal. Pisyara min ew e Elend bo çi behra pitir heş stranê di filiklorê dikit? Çimkî ez heş stranê di filiklorê dikim. Her bijî. Stranê filiklorî ez xwe tê de dibînim, riha min a tê de. Ez gelek hez jê dikim. Ez ê li nav wa strana rabûyim. Ez heş stranê di biyanî jî dikim. Stranê biyanî ez gelek muzîka klasîk ez guhê xwe demê, stranê biyanî ez guhê xwe demê. Bes nizabû ji xirabtir ez heş pitir heş stranê folkloriyê di kurdî dikem. Gelek spas. Pisyara te geleka can bû. Dengî wî xweş e, stranên wî xweş in û destxweşiyeke mezin li Elindî dikin û berdewam bi karê xwe de. Û camêr. Camêr û dengî wî gelek xweş e, stranên wî jî gelek xweş. Û nexwe mezin dikir. Belê belê ew ew dê serkevit. Hey çavê em maçî dikim. Ev ê dikîrê ne? Zaxo. Niza çi bêjim hewe. Xelkê Zaxo ez êkê ke çavê te hewe maçî dikim. Hîn camêr in, hîn ezîz in, hîn mezin in. Gelek gelek spas. Ez nizanim çi bêjim hewe, ez qerdarê hewe me. Gelek spas ba we her du biradera jî. Nizam ez bim çi pisyar nebû, ne? Mame? Gelek spas. Silav û rêz bo te kak Elind. Min hîç pisyar nebûm bes min viyo bêjme te dengê te her hebît bi rastî dengê te gelekê xweş e. Berdewam be û daxwaza serkeftinê bi te dixwazim birayê min. Zor memnûn kekê Akreyî ku te sehlame kiriye ve. Akrê bû ne? Ka careka dî? Akrê bû e. Silav û rêz bo te kak Elind. Min hîç pisyar nebûm bes min viyo bêjme te dengê te her hebît bi rastî dengê te gelekê xweş e. Berdewam be û daxwaza serkeftinê bi te dixwazim birayê min. Ez şareza me. Gelek memnûn kekê Akreyî. Em îş zor zor keyfxweş în ku te sehlame kiriye ve û te bo me mesicek hinartiye ve. Zor zor spas bo te. Înşallah dê hîn ev Akrê û dê çîn qeliya Akrê xwîno. Gelek gelek spas bo te. Ez gelek heş Akrê dikem. Gelek gelek gelek. Çavê em maçî dikem. Gelek gelek spas. Rêz û silav birayê Alan Hazim. Eger tu hunermend nebiyaya, te divê te çi karî dike kirba? Ji bilî hunermendê çi tiştî dike bayî? Ey rehmel babê te, Xwedê ji te razî bê, wela ez nizanim. Eger ez hunermend nebama, belkî ez şixlî bam li ber met'emekî, belkî li dikanekî, li me'redekî, ê bi Ella, ê çi bikin? Ê wilo ya. Rehme li babê te, Xwedê ji te razî bê. Silava li malê te. Pisyara min ew e, tu biçî gelek naderkeviye nav xelkî de û eger çi ye tu naderkeviye nav xelkî? Korona hey. Xwedê ez niza bê men kîrê nav xelkî de. Yanî ça nav xelkî de? Ez Necatê me nav xelkî de. Dihokê, Hevlêrê, ez têm baba. Siyara me heta ku çiya tavê gavê jiyana hevjîniyê pêk neyîne. Rêz û silav bi te daxwaza serkeftinê bi te dixwazim. Dengê wî ne tat. Ne ne ji zanî çi ye havîn e germ e. Silav rêz Elendê bira. Ji bilî karê te yê hunerî tu çi karê dîke dikey jiyana te ya rojane de û dê kengî jiyana hevjîniyê pêk înî di gel rêz û silavên min bo te. Silav bo te jî. Ez ji bilî karê hunerî çi kar dî dikem? Ez hindek karê taybet dikem. Ez bazirganiyê dikem. Ya dî çi bo suala dî jî înşallah bihara bêt ya xweş bît û em bişên çîne Newrozê û gelek gelek spas bo te. Înşallah bihara bêt dê çîne Newrozê û dê stranê xweş çêkem. Gelek gelek spas bo te. سڵاو کاک ئەلەند چۆنی باشی هیوادارم هەر باش بی کاک ئەلەند قەت لەو باوەڕەدا بووی ڕۆژێک لە ڕۆژان ئاوا بەناوبانگ بی و بەناوبانگ بوونی چ شتێکی لێ سەندووی؟ بەلێ زۆر زۆر سوپاس بۆ تۆ حەتمەن پێش ئێستا گوتم پێشی تەقریبەن دە ساڵەک بوو من لە پرۆگرامەک بەشدار بووم زیاتر بوو لە دە ساڵ زۆر زۆر گچکە بووم لە وەختە تا ڕادەیەکی زۆر باش خەلک ئەمنی ناسی و ئەمنی خۆش یعنی ئەمنی خۆش ویست درستە خۆش ویست ئۆکەی. Paşan dabram û çûm bo mekteb û xwendinm tewaw kird û belê le dem zanî ke ger dest pê bikem ew ewha debî çunke bawerîm be xom heye. Min bawerîm be xom heye û dem zanî ewha debît û înşallah baştir debî taze hîç niye. Cara badînî delên ya tîr ya dibinî may. Eve lêlê kin hêşta lolokê dixwin. Kak Elend boçî dema tu stranên Stiryanî çêdikey tu taytilê Kurdî li binî nadanî da em jî têbigehîn. Em gelek hez dikên têbigehîn. Ma ku ez stranên Kurdî çêdikem ez taytilê Aşûrî û Siryanî li binî dinivîsim. Bes ew hemî tên ji ber dikin, pisyar dikin. Ja min teban spas bo te. Bes înşallah dê çêkem. Bes min viya em jî pisyar keyin, em jî bibînî, li dîv biçîn ka çi ye çi nîne. Bes înşallah min ya hazir kirî dê bi hewe danim. Silav kak Elend. Ji ber ku şêwazê te stran gotinê gelekê can e, erê te hizir di wê çendê de kiriye straneka biyanî bêjî an ku straneka îngilîzî. Çawa bêjim bi îngilîzî? Belkî carekê heke îngilîziya min baş bû evî ez defeh kirim. Min bigirin. Were min bigirin zî. İnşallah belkî di mihawila ke em gelek spas bite. Te bîra min îna. Kak Elend demê te baş bîtin. Tenê pisyara min ew e her mewsimekî yan her minasibekî tu strana xwe belav bikey. Armanca te ew e da her yê aktîv bî di nav xelkî de lê te dibêtin xizmeta ew ê rojê bikey ya ku tu stranê bo çêdikey. Belê dest xweş. Wellahî Xweş e mirov li rojê tê keyf û xweşiyê bîreweriyeka xweş bît, ewdî bît, diyariyekî pêşkêşî xelkî biket. Bes înşallah heke Xwedê kire qismet di hindek cara bêyî rojê bêyî minasibe hema bêyî minasibetê daxil bîn. Heke dibêjim bêyî minasibe înşallah bes ez bêjim niza. Ma ne baş e nûke çi bikeyn? Belav keyn? İnşallah dê li rojê minasiba jî belav keyn. İnşallah rojê bê minasibe jî hema bê minasibe dê strana belav keyn. Bes minasibe xweştir e ma ne me mesela minasiba filan tiştî me filan stran got. Gelek spas bi te. Selamu aleykum bira. Aleykum Dest pêkî serkevtî bî înşallah. Ê min diviya bizanim ka te jiyana hevjînî pêk îna an ne û tu çend salî û eger te jiyana hevjînî pêk neyîna bîtin. Gelek memnûn em hemî di baş în Quduş te razî bît înşallah. Hûn jî hîn baş in halê te gelek gelek spas memnûn im. Silava li mal bike Quduş te razî bî ser serê me ser çavê me. Silav bira pisyara min bo te tu aşiq bûwe? Gelek memnûn ez carekî çûme le'bê min ez ketim ez misab bûm. Ez tapanê gelekî zîrek im. Gelek. Em di carekê le'bekê pêk vekin înşallah. Tony Allen, Ez Lara me, ez kek heşt stranê te dikem teb'en yê folklorî û tew Romî herkê stranek post kiribû bi navê lawikê min geleka xweş bû berdewam be î berdewam be înşallah serkeftî bî. Spas bo te cana can. Xilas bû. Gelek spas bo hewe keyfa min gelek hat biborin ez bêjim gelek bisyar hat bûm bes wextê me me hend wext nîne ez gelek heşewe dikem gelek spas bo hewe ji bîr nekin kenalê me subscribe ken bo bînîna hemî vîdeoyêt min dê li kenalê min bînin. Û zengilokê jî lê din û çaverê bin karêt baş û înşala dê êdî bira eve kiyanga telefona min diket Allahu ekber. Peki bira ez ê aha. Eh biborin. Gelek telefona jî mirov ket nexweş e. Ma ne mamê? Ema 24 saet dir ro dir ro çir ro çir nexweş e. Min çi digot? Xatra hewe kanalê me subscribe bikin û çaverê vîdyoyê me bin gelek gelek spas bi hewe. Heşewe dikem gelek spas.